Li Kurdistana Sûriyê bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û rêxistin û partiyên wê di zindanên PYD'ê de ne. PYD jî di siyasetên xwe yên revandinê de berdewam e. Roja nehê vê mehê çekdarên PYD'ê baskê pkk li Kurdistana Sûriyê avahiya Ofîsa Navendî ya ENKS'ê li bajarê Qamişlo dorpêç kirin û 13 serkirdeyên wê revandin û piştî 24 demjimêran deh ji wan serbest berdan û hîn her yek ji Fesla Yûsif, Cîgira Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û her yek ji Mihsin Tahir endamê Polîtbîroya PDKS'ê û berpirsê Ofîsa Xwecihî yên ENKS'ê û Emîn Husam endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û serkir di Partiya El Partî de revandine û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Roja 23 vê mehê jî çekdarên PYD'ê her yek ji Nafe Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Silêman Oso endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê revandin. Ta niha çarenivîsa wan jî nediyar e. Şeva bîstê vê mehê jî çekdarên PYD'ê êrîşî mala endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Beşar Emîn kirin û ew berev cihekî nenas verevandin û ta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Roja hîjdehê vê mehê jî çekdarên PYD'ê endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Neşet Zaza li bajarê Tirbesipiyê yê Kurdistana Sûriyê revandin û ta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Roja pazdehê vê mehê jî çekdarên PYD'ê demjimêr sê piştî nîvro endamê Xwecehiya Dirbêsiyê ya ENKS'ê Mihemed Feteh ku di heman demê de serkird di Tevgera Çaksazî ya Kurd li Sûriyê de ye revandin û piştî çend demjimêran ji revandinê ew serbest berdan. Roja sêzdehê vê mehê jî çekdarên PYD'ê nûçegihanê Kenala Arkê Berzan Hisên ji bajarê Rimêlanê li gel otombîla wî revandin. Her wiha beriya niha jî rojnamevan Alan Ehmed nûçegihanê Yekîtî Mîdya revandine û hîn çarenivîsa her du rojnamevanan nediyar e. Roja sihê Nîsana borî çekdarên PYD'ê endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Deham Ramadan Hisên revandin û tanha tu zanyarî li ser nehatiye bidestxistin. Roja 24 Adara îsal jî çekdarên PYD'ê endamê Xwecehiya Dêrikê ya ENKS'ê Fuad Îbrahîm li nêzîkî gundê wî Şekirxaç yê bi ser Dêrikê ve revandine û ta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Roja 20 Adarê jî çekdarên PYD'ê berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd li bajarokê Girkêlegê Ednan Mehmûd bi tometa vêxistina mûmên şeva Newrozê revandin û ta niha çarenivîsa wî jî nediyar e. Ji bilî serkirdeyên navborî yên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û rojnamevanan ta niha bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê mîna Behzad Dorsin endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di zindanên PYD'ê de ne û ta niha çarenivîsa wan jî nediyar e.